Fermandarê Giştî yê HSD'ê Mezlûm Ebdê ragihand ji wan re zelal bûye ku hikûmeta Sûriyê nahêle Tirkiye êrîşî Til Rifat û Minbicê bike, lê ji bo êrîşa ser Kobanê ne rêgir e. Mezlûm Ebdê ji medya erebî re axiviye, gotiye, Dibe ji encama danûstandinên di navbera Tirkiye, Rûsya û hikûmeta Sûriyê de, Tirkiye dest bi operasyoneke leşkerî li ser Kobanê bike. Her wiha da zanîn, HSD ev zanyarî li ser bingeha hevdîtina li gel hikûmeta Sûriyê bi dest xistine ku Tirkiye dixwaze êrîşî Kobanê bike û her du herêmên Sûriyê yên ku dagîr kirine bigihîne hevdu. Mezlûm Ebdê ameje bi wê yekê daye, wî ji hikûmeta Sûriyê xwestiye ku li hemberî van êrîşên Tirkiyê bisekine lê heta niha ti bersiv nedane. Ameje bi wê yekê da bi rêka hevdîtinên wî li gel hemû aliyan diyar dibe ku hikûmeta Sûriyê nahêle Tirkiye êrîşî Til Rifet û Minbicê bike lê ji bo êrîşa ser Kobanê nabe rêgir. Ebdê piştrast kir, danûstandinên wan bi hikûmeta Sûriyê re di dosyên leşkerî û ewlekariyê de berdewam in û hevahengî di navbera her du aliyan de jî berdewam e, ragihand, HSD bernameyeke siyasî jî pêşkêşî hikûmeta Sûriyê kiriye. Ebdê behsa du armancên serekî dike, ew jî danpêdaneke destûrî bi rêveberiya xweser, ya duyemîn jî ew e ku HSD û Esayîş, Her du dosyên ewlekarî û leşkerî di bin sîwana artêşa Sûriyê de bi rê ve bibin.